Gelek memnûn, ez memnûnê hatina wê me hûn ji wê derê hatine ba me. Ez memnûnê Radwa Çira Şingal im. Ji ber vê heya tensîqî hatî şekilandin. Ev heya tensîqî na nû ye. Ev teqrîba salekê ye kem ev etrafê Şingal, Hizbi Teqedim li Êzîdî, Îttîhad Wetenî li Kurdistanî Fere Şingal, Hizbi Hizbi Hurriye û Demokratiyê li Êzîdî ye. Tecemmu'ê Şîayê Şingal, mikewinê Mesîhî, mikewinê Tirkmanî, mikewinê Erebê Sinam çend hemû yanî gelek lîqaatî me çêbûne û gelek celsatî me çêbûne ke bi li daxilî Şingal jî de û li xaricî Şingal jî de û ser mistewa sefarata û ser mistewa Reîs Wizerayê Iraqê nû Muhemedê Şîayê Sûdanî û ser mistewa Reîs Cumhuriyeyê nû yanî hikûmeta nû hatî şekilandin. Piştî vê dewra hatî şekilandin me lêqa bi riyasata hemûyê re kiriye, bi gelek wizarata re, sefara sefaratê Ewropî re û sefaratê Amerîkî û Brîtanî çend hema re. Ev heya hatiye şekilandin ser esasê wed'ê Şingal, ne ser esaseke întîxabî ye. Yanî niha gelek a xelet fêm kiriye wê bijî hatiye şekilandinê întîxabî. Yanî Mesîhî du mal sêr Şingal de ne. Heke Mesîhî yanî hedefa vê heyê heke întîxabî ba, Ya a siyasî ba, Mesîhî ne terefik jê bû, Tirkman ne terefik jê bû. Yanî kem cîhatê esasî li Şingal de na, em bi hey'a hatiye şekilandin. Berî berî navê wî wefdê Şingal bû, ji wî wefdî tetewurat çêbûn û wesi'î û elaqat çêbûn û qewî bû û şuxlikî mezin kir û yanî gelekê tewessu'el ba çêbû. Ji wefdê Şingal bû hey'a tesîsî ya. Li mikewnat Sincar yanî xelkê Şingal çend mikewnatê Şingal hemûyî tê de ne. Ev hatiye şekilandin ji ber wed'ê Şingal, ji ber wed'ê Êzidiya, ji ber tetewuratê Şingal, ji ber îdarê, ji ber hiqûqê Şingal. Çi tiştî li Şingal de çêbû bê rayê me bit û bê mişarika me bit ew tiştî merfûd bi. Ew tişt nayê qebûlkirin û me li mu'temerê xwe jî da çaxê me beyan dayî ev tişt me dekirand ser vî esasî hatiye çêkirin. Şingal na û Şingala berî 2014 ye. Şingal Dîn nayê qebûlkirin yek bêje ez bavê Şingal im ya Şingal tabi'ê min e. Şingal tabi'ê xelkê Şingal e. Şingal tabi'ê Êzidiya ye bil esas. Kî fermana hatî Êzidiya Êzidî bûye qurban tê de, Êzidiya dehiye daye. Êzidî li ber fermanê sekinîne nehêlaye Şingal dîn biseqitê jî. Bêje lazim e çend cîhat jî hemû îhtirama vê tedhiyê bikin û vê qurbaniyê bikin û vê vî tiştê esasî bikin. Em weke Êzidî Em heqeyekî winda nakin. Em Êzidî 90% li Şingal de ne, ma vê Êzidî heqê xwe 90% li Şingal de bibin. Şîa nisbeta wan çend e, Sunne nisbeta wan çend e, Mesîhî nisbeta wan çend e, Tirkman nisbeta wan çend e. Merhelatê wê wisa bê, em ser vî tiştî tefeqîne. Yanî ev tişt hatiye esisandin ser tiştekî edaletê, ser tiştekî esasiyata, ser tiştekî xelkê Şingal karibe pêk re teamulê bike. Em qebûl nakin yanî niha jî min dekirin. Em qebûl nakin cihekî xaricî Şingal bê Şingal îdare bike. Cihekî xaricî Şingal bê bêje Şingal tabi'ê min e. Şingal nabe tabi'ê yekî. Şingal tabi'ê wan e. Ê xûna xwe dayê. Şingal tabi'ê wan e. Ê hefada Şingal kirî, ê himaya Şingal kirî. Faqa çêbûyî ekîd e. Ev yanî ev faqa çêbûyî ev wefdê hatî şikilandin heger ne wefdekî reîsî ba ne wefdekî yanî Şingal me tilandiba bi van cîhata hemû re berî niha jî min dekirandî. Bi hemû re nerûnişt û teamule nekir. Ehzabê ehzabê Şingal de ne çend hemû hatine yanî bi karin qirarê xwe bi ji ba xwe bidin. Gelek jê tabi'ê cîhatan e û gelek jê tehalifatê cîhatan e û gelek jê meslehatê wan bi cîhatê dîtir jî re heyne. Bije û derê ê vê hey'a tensîqî ya dîsa meftuhe ji çend hemû re vekiriye heçê karibê bê dîsa bi teamulê bike. Li ba me ew tişt nîne em bêjin berî saligê me teab dîtiye û me şekilandiye heçê hat wê ne li wê mistewê bê. Belê yanî dîm ez bêjim ke qediya şinga qediya êzidî qediya çend êzidiya hemê ya ne qediya cihegê yek bêjî ne ez mesûlê çend êzidiya hemê me ne. Û şingal jî a çend cîhata hemê ya. Şingal nabê tabi'ê cihegî tinê û şingal navegerê wextê berî fermanê 2014 û navegerê wan qirarata yekî ji xaricî şingal bê. Wed'ê Şingalê bi rê ve bê, Şingalê, xelkê Şingalê wed'ê xwe bi rê ve bê, bilexes Êzidî, em exlebiyana tiştê esasî ya di wê li destê me de bê û hiqûqê wan ê dîtir jî wê mehfûz bê, herekê wê karibe heqê xwe bibê û herekê wê radî bê dem karibin pêk re bieyşin. Berî niha jî me îşare pê daya. Ev cîhatên teamulê pê re kin, ev cîhatê esasî ne, ê wetenî ne, ê teamule bi DAIŞ re nekirî. Însanê teamule bi DAIŞ re kiribêt. Mehma yekûn çi tişt bê mensibê wî çi tişt bê cê wî li Şingal de nîna. Em ser vî tiştî em çend hemûyî mitefeq in. Tifaqa Êzdiya gelekî qenc e. Yanî em em li gelek merhela re derbas bûn û Iraq li gelek merheleyê tarîxî re jî derbas bûye, merheleyê zehmet re jî, merheleyê Tenzîm El Qaîde û Daîş û milîşyata. Yanî tiştek heye yanî dîm ev cîhatê dîtir bên Êzdiya dehfekî ji Êzdiya re çêbikin yan deqsek li ba Êzdiya hebe wê bijê Êzdiya tifaq nîne. Ji 2003 heta niha piştî hukmê Sedam çûye heta niha çend meşakil li Iraqê de çêbûne û çend meşakilî tayîfî çêbûne û meşakilê eşaîrî çêbûne û meşakilê menatiqî çêbûne ev tişt li nêv Êzdiya de çênebûye. Em Êzidî tifaqa me em ê bi tifaq in, tifaqa me hema yek e, qediya me hema yek e, bes cîhatê xaricî Êzidî ne hin wed'ê Êzidî bisteqirê ne siyasî yên û ne îctîmaî yên û ne cografî yên û ne dînî yên. Niha jî ev çend roj in me beyan jî dane ji ber wed'ê Êzidiyayê dînî. Em qebûl nakin cîhat tedeqilî li vî durûfî de tedeqilî şe'nê Êzidiyayê dînî bibin, meclisa çê bikin, tedeqilî qiraratê Êzidiya bibin, me refidandiya. Ne wextê vî tiştî ye. Merhela mî tê de merhela vegerandina nazihîna ye, merhela a naciyata ye, merhela mextûfata ye, merhela emarê ye, merhela tewîdata ye. Ne merhela çeqê rabin mecliseke çê bikin, çend qirarat hemû li destê wê meclisê de bin, ew meclis li destê xelkê de bê, ew meclis de êxsîr bê. Ew meclis hatibê esasane hinek şexsa ji xwe re çêkiribê ser rexbeta xwe, ev tişt nayê qebûlkirin. Yanî heçiyê ji ber suala te dîsa zê îade dikim. Heçiyê ku êzidî nê bi tifaq in, ew muberrirî derîne de tiştekî ji êzidiya re neyê qedimandin. Em êzidî yanî bi rub'ê mihafida Mûsil in. Çend hema ji me bi tir hizib hene. Êzidiya me çar hizbî micas hene. Mesîhiya serê 30 hizbî heye, Tirkmana serê 15 hizba heye, Şebeka nehdeh hizib hene, Kurda maşallah dor 50 hizbî hene ya hemû muaridê yek û du din in. Û Sunna wisa û Şîa jî wisa. Em ehzabê Êzidiya ne muaridê yek û du din in. Tiştek heye îxtilafat rayê me de heye ser misteqbelê Şingal û ser qediya Êzidî. Ser vî tiştî hatiye esisandin û ez gelekî memnûnê we me dîsa û gelekî Memnûnê Radwa Çira Şingal im. Hûn ser sera û ser çava hatin. Seîd Batoş im, Reîsê Hizbi Teqedimil Êzîdî daxilî Şingal. Gelek memnûn.